گۆدارن ڕێزدار دەماوە خۆش و گەشت پێش جناوەندە وڵات FM لە باژارێ قامشلۆ و خەلەکەکەدن جی بەرنامەیە پەیام بێها. ئەمەدگەرن ژیانە دکتۆر نورەدین زازا و لە مادەنی ناوبەرە العەزیز و ئامەدێ di sala 1990 da نورەدین زازا di nav vê malbata ku ma behs kir malbata welatparêz da cavê xwe li jiyanê vekir bavê wî Yûsif û birayê wî ya mezin Dr. Nafiz piştî şûreşa Şex Saîdê Pîran sala 1925 bi tawanbariya piştgiriya şoreşê ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatin girtin hatin zindankirin. Nûreddîn Zaza zaroktiya xwe divan rewşan de derbas kir li Bakurê Kurdistanê û gelek rewşên wê demê dîtina û bihîstina rêkeftinên navdewletî û komkujiyên reş li ser bingeha olî û mezhebî û li dawî jî nijadperestî û cudakirina netewî. Di bêjin zayîna Dr. Nûreddîn Zaza ku li pişt cenga cîhanê ya yekemîn piştî bi dawî bû ew hatiye jiyanê û piştî wê ew komkujiyên me got li dijî Armenan li dijî Êzidiyan pêk hatin û ew zarokekî 6 salî bû lê wî gelek tişt bihîstin û gelek tişt dîtin her wiha dema şoreşa Şex Saîd 1925 dest pê kir helbet wê bandor lêbû bê ji ber malbat bixwe welatparêz û têkiliyê wê bi rewşenbîrên Kurd re xurt bûn di wê demê de. Di wê demê de piştî serbestberdana bav û birayê Nûreddîn Zaza ji zindanê birayê wî Dr. Nafiz ew bi xwe re derbasî Sûriyê kir. Destpêkê çûna bajarê Helebê û dibra hatin bajarê Qamişlo û li wir Dr. Nafiz li karê xwe yê bijîşkî berdewam kir her wiha di xebata kurdewariyê de jî bi rewşenbîr û rêxistinên Kurdan re beşdar bû. Dema Nûreddîn Zaza xwendina xwe ya lîsê ya senewî bi dawî kir wî dixwest tevlî şoreşa Başûrê Kurdistanê bi serkêşiya Mala Mustefayê Barzanî bibe lê hewldana wî bi ser neket ew ji aliyê desthilatdarên Iraqê ve hate girtin û demekê di zindanên Mosul û Bexdayê dema û dema ew serbest hate berdan berê xwe da Libnanê û li Beyrûtê xwendina xwe ya zanîngehê berdewam kir. Her wiha li wir li Libnanê gelek kesayetiyên Kurd nas kirin û bi taybetî ji malbata Wedirxaniyan ku li Libnanê niştecî bûbûn piştî koçberiya wan ji Bakurê Kurdistanê. Nûreddîn Zaza xwendina xwe yî zanîngehê bi dawî kir û berê xwe da Swîsrayê ji bo xwendina bilind. Li Ewropayê jî bi hevalên xwe re di 1949 de komela xwendekarên Kurd damezrand û bû serokê wê her wiha kovarek bi navê dengê Kurdistan weşand. Di sala 1956 de jî doktoraya zanistên perwerdeyiyê li Swîsrayê stand û vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Di 1957 de hewldan hebû û wî bi hevalên xwe re Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê damezrand û Dr. Nûreddîn Zaza bû serokê vê partiyê û mixabin piştî wê bi 3 salan di 1960 de ew bi hevalên xwe re ji aliyê desthilatdarên dewleta Cemhuriyê Muttehîde ve çaxê jêr digotin ku Misr û Sûriyê bûbûn yek ji aliyê desthilatdarên vê dewletê ve hatin girtin.
دوێ گرتنێ دەژی بەلگەیەک و نورالدین زازا پشتێشی سەرۆکی دادگەها دەولێ یا لەشکەری کرد جهێ بالکێشیە بوو و بیرەوەریە وی تێدا خویا کرد و حتا نەهاژی ئەو مزەکەرە وەکە بەلگەیەک دەربارەی ڕەوچە کوردان لە ڕۆژاوای کوردستانیژی تێدیتن تەبێ ئەو ژێعەلیەکی دنڤە گەلێک ئالیێن زانەبوون و شیاریە دکتۆر نورالدین زازا دەدا خویا کرد. جارەی پشتی سەربەست بەردانی هەلبژاردنên پەرلەمانê hebûn û Nûreddîn Zaza xweka kandîd weka hilbijêr pêşkêş kir. Li gor agahiyên di wê demê de û kesên li ser wê demê nivîsan na wê bi ser ketiba jî lê dîsa bersiva rejîmê girtin bû zindankirin bû. Bi kiştî di salên jiyana xwe de Nûreddîn Zaza çîroka girtinê pêre dubare dibû û carekê bo bajarê Swêdayê jî hate dûrxistin. Em ji bîr nekin ku zextên hikûmeta Tirkiyeyê jî hebû li ser desthilatdarên Sûriyê ku wan kesên rewşenbîr dûrî sînorê wê bikin, dûrî herêmên Kurdî bikin. Di sala 1967 da Nûreddîn Zaza derbasî Bakurê Kurdistanê bû. Lê dema xeber gihayê ku mîtên Tirk careke din lê digerin wî dîsa berê xwe da Swêsrayê û jiyana xwe ya mayî li wir derbas kir li wir doman. Lê Swêsrayê ji keçeke wî welatî keçeke Swêsrî zewcî û kurekî wan jî çêbû navê Şengolê kir. Di sala 1988 da Dr. Nûreddîn Zaza bi nexweşiya penceşêrê çavê xwe caredawî li jiyanê girt. گۆدارên rêzdar bi rastî derbarê mekesayetiya Nûreddîn Zaza û afrêneriya wî û xebata wî gelek alî tevlî hev dibin. Ji dema û xwendekar bû dest bi karê rewşenbîrî û her wiha xebata siyasî jî ya kurdewarî jî dikir. Li şameya û kesekî naskirî bû û di nav dema wî doktora xwe jî stand hêvîtir hate naskirin. Ew ji ber wê dema hilbijartin jî çêbûn ew ê bi ser keta lê rejîmê bigirtinê û dûrxistinê ew rê li ber girt. Eger em werin li ser berhemên Dr. Nûreddîn Zaza û aliya firandinê û nivîsandinê tevî ew bêhtir weke siyasetmedarekî li hate naskirin lê Dr. Nûreddîn Zaza nivîsgarekî jîr bû ku bi zimanê xwe yê Kurdî û bi zimanê xwendina xwe yê Fransî jî
gelek nivîsên hêja pêşkêş kirin. Yek ji wan dastana Memê Alan ku sala 1956 hate çapkirin bi navê çîroknivîs weşandiye Dr. Nurdîn Zaza. Em nas bikin ku Celal Bedirxan nav lê kiribû çîroknivîsê hewarî yan Çîxofê Kurd. Ev nav jî bilkî ji wir hatiye û ji bo çavdêriya hêzên ewlekariyê jî wî nasnav bi kar anîbî. Pirtûkên wî din jî hene weka romana Şivanê Kurd ya ku Şivanê Kurmand ya ku Erebê Şemo nivîsandiye û wî ji zimanê Fransî bo zimanê Kurdî wergerandiye. Her wiha dîwaneka wî helbesta bi navê Şerê Azadiyê heye ku li Beyrûtê çap bûye. Du pirtûkên Nurdîn Zaza bi zimanê Fransî jî çap bûne, yek ji jiyana min weka Kurd û pirtûkeke din bi navê Kurdistan. Pirtûka wî ya mavî do Kurd yan jiyana min weka Kurd hatiye wergerandin ji aliyê Ronî Mihemed Demilî li Kurdistana Başûr hatiye weşandin bi zimanê Erebî. Ji Fransî ku zimanê Erebî hatiye wergerandin. Ew jî li ser jîna nîgariya xwe de axivê, li ser dîtinên xwe di jiyana xwe de diaxivê çi beşê jiyana wî li Bakurê Kurdistanê bê yan jî li Rojava bê, li Başûr bê, li Lubnan û Swîsra. Ji ber ew dem gelek bûyerên giring û siyaseta navdewletî gelek biryar û rêkeftin jî têde li darxistina. Ev pirtûka wî weka belgeyekê tê naskirin belkî ji aliyê dîrokî vê jî gelek sûde jê hebin ji ber dîroka derbarê Kurdan em dizanin çi qas çewtî ketiye, çi qas bi destê desthilatdaran yan dîroknivîsên ku dihatin li ser mijara Kurdan ku li gor berjewendiyên xwe de nivîsandin. Ji ber wê ez dibêjim pirtûkek eger ne dîrokî bê jî wê gelek agahiyên rast têde hebin. Her wiha gelek bûyerên em bêjin wek şoreşa Şêx Saîd di vê pirtûkê de hatiye gotin ku ew rewşên wê sedemên şikestina wê şoreşê weka raftarên Mustafa Kemal Paşa û sözên wî ji Kurdan ra yan jî guhertina rêkeftina Sêfrê ya Lûzanê ku dûra nema li mafê Kurdan xwedî derket. Her wiha ew nakokiyên di navbera hina şîrên Kurdan de ku Mustafa Kemal xistin bin birjewendiya xwe de û gelek mijarên din derbarê vê şoreşê weka destpêka wê berî sözê jî rahat bû dayîn û ew hevsengiya û mijarên qewetê û hejmara şervanan û pirsgirêkên ku li pêş şoreşê derketin. دربارê zimanê Kurdî guhdarên hêja Dr. Nurdîn Zaza çi dwarê wergerê dibê çi dwarê nivîsên xwe de bê wî guhdanek taybet dida zimanê Kurdî û didît şoreşek derbarê ziman eger çê bibê û nifşên nû guhdanê li ziman bikin wê encamên wê gelekî baş bin. Gaziyeke wî navdar jî heye bangeke wî têde dibêje gelî Kurdan eger hûn naxwazin ji hev tarûmar û wenda bibin berî her tiştî bi zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin. Lê eger dixwazin xwe nas bikin û xwe bidin naskirin û hezkirin û bi hevaltî û dostaniya milletên din ra pêş veherin û bi rûmet û serbilindî bijîn dîsa zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin.
بەرهەمەکە دکتۆر نورالدین زازا یەکە دن هەیە بناوێ کەسکەسۆر ئەو پرتوک دنەڤۆشانین نودەمێدا دەرکەتیە ji wê weşanxaneyek û ev ji çîrokên wî yê di hawar û ronahiyê de berhevkirina û Mamoste Ferhat Cewherî pêşgotinek ji wan kurta çîrokan ra nivîsî. گۆدارên hêja de dîroka Kurdan ya nûjen de dwarê nivîsandinê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê nifşekî kurdnivîs nû derdiket, piraniya wan nivîskaran li ser bingeha folklora Kurdî û çanda devokî xwedî bûbûn. Ji bilî çend navên ku belkî li ser tiliyan bêne jimartin kêm bûn, weke nifşê dawî ji malbata pederxaniyan ku li ser bingeheka zanîn û xwendina akademî ew nivîs amade kiribûn. Li ber van ezmûnan kesekî weke gorbiştî Nurdîn Zaza derket ku bîrawerî û zenebûna xwe xistibû xizmeta çand û ziman û doza gelê xwe. Dîsa em ê derbarê vî afrênerî jî bêjin ku eger Dr. Nurdîn Zaza ne Kurd ba, eger ne Kurdî nivîsî ba û çanda gelê wî ne qedexe ba û zimanê wî ne tawaneke mezin ji aliyê desthilatdaran ba hatiba dîtin, helbet ew ê ne kêmtirî navdartirîn nivîskarên cîhanê ba. Ji ber xwediyê wê zanînê ku di asta Dr. Nurdîn Zaza de bê yê ku di wê demê de welat birêve dibirin, ne tenê nivîskarekî navdar û hew navekî bilind di çanda gelekî de ba. Lê mixabin ew qedera Kurdan bû yan kesên ku li zimanê xwe û xwedî derdiketin û ew stûbariya giran dibû para afrênerên dilsoz û rastîhez ku xwejînasnameya xwe ya rastaqîn nedişiştin. Mirov bi qasî bejna Dr. Nurdîn Zaza dikarîbû mirovek kûlo dikarîbû gavên xwe ji çîrokê û ji çîrok û çîvanokên bav û bapîran bavê jî bi ser curawêjeyeke hemdemî û kurteçîroka hunerî di zimanê xwe de ku wê çaxê kurteçîrok bi xwe di cîhanê de weka curayeke wêjeya hemdemî nexwedî dîroka kevin bû. Ji ber Nurdîn Zaza dixwand û didît wê di zimanên jîndarên cîhanê de çawa wêje bi pêş ve diça û ji xwe re radija hemû pêdiviyên jiyana hemdemî wî dixwest zimanê wî jî ne kêmtirî wan zimanan bê. Her wiha di wergerê de jî vî pêşengî nas kir ku pirên di navbera gelan de li destpêkê ji wan heyberên domdar tên ji êşên mirovî yên xwecihî tên ku dibina mînak negiştî ji her dem û cîvarê re. Lê ti caran ev nayê wateya ku Nurdîn Zaza rûyê xwe yê netewî veşartiya erê wî bi zimanê Fransî nivîsandiye, lê wî bi zimanê xwe jî nivîsandiye berhemên hêja pêşkêşkirina û wî ticarî bazirganiya bercewendiyan ji bo kesayetiya xwe nekiriye. Tim wî bawerê û ew bawerî li bav wî hebû ku bingeha dostaniya gelan li ser nasnameya netewiya divê Kurd bi zimanê xwe pêşkêşî ziman gelên din bikin ji bo hevaltî û dostanî xurt biba.
چخاس سەربەلندیەکە بێهەمپایەک بۆ ئەم ناس بکەن و ئەو زمانی رەخنی و نرخاندنی یەک و ئیرۆ هێک کورد باش نزانن وی بکار بژێن هینا دەنویسێدا نویسێن رەخنەیی کێمن یانجی باوایەکی لاواز تێنە نیفساندن و لەبا کەسێکی وەکە بەری دەردۆرە 100 ساڵی هاتیە ژیانێ هەبوو لەبا دکتۆر نورالدین زازا هەبوو و دویواریدە پێشگوتنەوی ji bo dastana memê alan lêkolîneka bêhempa ye. نویسên Nûreddîn Zazayê dihatin weşandin weke gotar û nivîs piraniya wan di hawar ronahiyê de bûn ew nivîs jî bi gelemperî wêjeyî bûn yan jî wek me got piraniya wan Kurda çîrok bûn ta asta carna nav li Dr. Nûreddîn Zaza dibû çîroknivîsê hawarê yan Çîxofê Kurd Celal Bedirxan ew weke Çîxofê Kurd bi nav dikir. یەکەم چیرۆکە نورالدین زازا خورشید دە هەژمارە 27 دایە هەوارێدا جێگرتیە ئەو چیرۆک و بشێوازەکە چیرۆکی پێشکەش دەبا ئەسکردنا خورشید بۆ کوڕێوی دگها ئاستاوینە وڵات گوهستن بۆ ئەوینە وڵات بە بەگوتنەکە بباندۆر پێشکەشی خوێندەوانان دەبا. کورتە چیرۆک jî wek me got cureyeke wêjeyê ku di serdeman wîjen de derketiye lê ew di dîroka Kurdan de gelê din yê cîhanê weke beşekî ji folklorê bi awayekî devokî de hate gotin dûrî pîvanên hemdemiyên kurtê çîrokan wîjen weka hunereka nivîsandinê. Nûreddîn Zaza ji bo zimanê Kurdî dema li Ewropayê jî bi taybetî xebata wî dwarê nivîsandin û wergera Kurdî de her wiha di nav danerên amûjgeha Kurdî ya Parîsê de jî beşek karê wî dikare wê amûjgehê de beşdar. Guhdarên hêja weke me got Dr. Nûreddîn Zaza di warê siyasî de jî navekî bilind e ku wî û hevalên xwe Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê damezrandin her wiha ew bû serokê wê piştî 3 salan ew hatin girtin ji aliyê rejîma wêçexê Al-Cemhuriye Al-Muttehîde. Dr. Nûreddîn Zaza dema di zindanê de me got muzekkereyek pêşkêşî dadgerkir serokê dadgeha em dewlê ya leşkerî li Şamê kir. Ev muzekkere jî weke belgeyekê tê dîtin got Nûreddîn Zaza rewşa Kurdî baş fêm kiribû û baş zanîbû danûstandinê jî bike bi dadgehê re û desthilatdarên wê demêra her wiha tê de xuya dike ku ew kesekî jîr e û dîtinên wî dûr hene ji aliyên siyasî û civakî û mafnasî jî rewşenbîreka
دوی بلگه دا او جدادگر را دویجه کو هنک رفتار نجات پرستیه هنه جدا کرنا نتوی هیا بشه نابل دوی اقلیم شمالی عنکو سوریه جمهوریه عربی لبر د مذاکره خود نور الدین زازا دبیجه او راستیه کلوی هرمی هیا کو گلی کرد لورا لسر خاکا خواه هینا وكا قلدن نحاليا دنعب جواكا عربي دا أو قلقا زماني ويهايا عادة ويهايا يتعيبت بي أو جوي چاندا خو يا جواكي ويا فلكلوري حسدكي ستراني ويا تعيبت هنا هلبستين وان هنا موسيقى وان هنا أو نكيم تري زمانكي دني زماني جيران يعني جيهانينا او وی قریبو وی کسایتی خوا درجیه دیرو که ده بپاریزی تبی او تبلی اسلامی بون لی او زمان کردی او عادت کردان نل دیجی اسلامی بون و نل دیجی عربا بون چند عربی بون هروها تیدا دبیجی کو دوی اف چند دوره پارستن دوی اف گل مافیوی بگیه جبر کشتنا چاندکی کشتنا زمانکی توانکا لگور بلگین ناب دولتی ودارن ازدار ام دگین داویا خلقا خوابه بیما ودمک خوش بمرا درواز کربه تا خلقا کدن بمینن دو خوشیه